Çûna Mela Mistefay Borosî. Çiku hemiya pêk ve girêdaye ha. Heta digeyte vê lafa wê. Ez dê çûna Mela Mistefay Borosî bi hewa li wê rê dest pê kem. Ka eslê nakokiyê çi bûye, netîcet wê çi bûne, çi bi çi ve girêdaye heta digeyte nûkeya Hevlêrê ku hindek kes bînayê tecawuz li her cihê waviyayê ava kin û rêwrewêt avê darêxin û bikene bînayet û eger saetekê baran bihêt bibîte feyazan û bi dehan qurbanî û bi sedeha bi zara malit xelkê Kurdistanê bin av bikevin. Wextê Mela Mistefa çite Rûsî teb'en ew 400 500 kesê li gelê Barzanî li wê rê li Rûsî nakokî di navbeyna Mela Mistefa û hindekê wan Barzanî çewî taybetî pismamê wî kurê pismamê wî Şêx Silêman kurê Şêx Ebdilselamê Barzanî. Teb'en li wê rê nakokî navbeyna Mela Mistefa û wan çêdibin û li gel Mîr Hacî û li gel çend kesekê dî lê serkêşê wan Şêx Silêman bûye ke kurê Şêx Ebdilselam ye. Ketbîte babê Ebdilmuheymen Barzanî. Ebdilmuheymen kurê Şêx Silêman ye. Li wê rê nakokî navbeyna Mela Mistefa û wan de çêdibin. Xwişkek min, birayek min, ev babete wek tarîx yê giring in hemî bizanin. Hîn hemî bizanin boçî Ebdilmuheymen hût kete he, boçî rêkê didenê. Sebeb çi ye? Boçî dê rêkê didene Ebdilmuheymenî, boçî dê Ebdilmustawerê birayê wî hête îhmalkirin û hête qutan. Boçî dê rêkê didene Ebdilmuheymen Barzanî û kurêt wî, boçî dê birayê wî yê Seyda hête îhmalkirin û di hemî rêka lê kirin. Em divêt va tişta bizanîn, em divêt va nakokiyê di nav malê bizanîn. Ev hemî tiştê terîxî ne. Mesela înadê û tul vekirinê ya di xîna Mesûd Barzanî de û kurêt wî jî de. Siyasî nabît tul vekirinê biket. Siyasî nabît înadê biket. Siyaset huner e. Siyaset zanist e. Li devan siyaset înad e, tul vekirin e. Lawa em ê bînî yê çi hal da, lawa em ê bînî Kurdistan ya ketekî ji halî da. Rosî nakokî çêdibin navbeyna Mela Mistefa û cemaetê wî da. Mela Mistefa li wêrê rêk nedda evê dî ku kes têkeliya Rosa biket yan xelkê dî biniyasît. Hindek awamir bû derê xistin gelekê yê hişk her çend ew hemî penaber bûn wêrê lê çênebû têkeliya Rosa bikin, çênebû jina bînin, çênebû elhasil gelek tişt bû datnan ku rêgirî azadiya wan, serbestiya wan bihete girtine Rosî. Gelekê ji wan jin îrawin Mela Mistefayê qebîl nekin. Mela Mistefa qebîl neke gotî ez qebîl nakim jinê bînin ji ber ku ev jin Îranê hava ne ya şer'î ye û me çi melal vêre nînin bihên meher kin. Her yekî şev me li gundekî her yekî me vilekî ya menteqeyekî ew jina hîn tênin ne kes meher diket bi hewa çiku mela nînin û ti resmî nînin. Wî wextê ew eyalê hîn şewat bîtin ew ne ti şer'î ne û ev e dijî diyaneta me ye. Em sibehê bizivirîne Kurdistanê dê Şêx Ehmedê Barzan ji me aciz bîtin. Yani ev sebebekî mezin bû. Li vê re Şêx Silêmanê birazayê wî dijî wî rastiya û gotê xelkî azad e, xelkî hatî em zanê ku li zivrîn nazivrîn û ev tiştê tu dibêjî me ku em nekey tu bi xwe yê dikey. Tu bi xwe yê dikey. Tu yê têkeliya Rûsa dikey, tu yê jinê tirostînî, tu yê li gel jinê tiros jî dinivî. Carekê caratî rêjtî bûn Şêx Silêman çît zarokekî dikete milê xwe û tîrî dide nav dîwanê û Mela Mistefa jî li wê rê rêniştiye. Ev Barzaniyê li gel hemî dizanin. Dibêjite Mela Mistefa tu dê me jinê neyînin. Heram e, çiku mela nîne. Ka were ev zarokê te ye. Û te filan jina rosa li gel te dijît. Kî ji malay bo te mehergiriye? Kî ji malay bo te mehergiriye da em zanîn. Boçî bo te bît, boçî bo me nabît. Yanî Mela Mistefayî li wêrê jî wî jî jineka niha şer'î hebû û zarok jî hebû û Şêx Silêmanî zarokê Mela Mistefa îna di nav dîwanê de. Ev ev Barzaniyê li gel hemî vê sehbetê dizanin. Hemî vê sehbetê dizanin. Li wêrê nakokî gelek navbeyna wan her duka de mezin bû. Mezin bû heta êkê heyt bêne Sakûyê Kanî Elinçî ke nêzîkî Şêx Silêmanî bû û Mîrhac nêzîkî wî bû. Li Rûsî Bere xwe derên Rûsî Mela Mistefa emrî didetin biçin Sakûyê Kanî Elinçî. Sakûyê Kanî Elinçî yê Barzanî. Bê bi cemaetê xwe herin xebera jî bêhte Sakûy bên herin bikujin. Ê teban wêrê Mela Mistefa çi sulta çî nînin bikujin. Kêrkin cemaetê wî yê Mela Mistefayî çend da Sakûy nav ciha da vekujin. Kêrkê dene patkawî. Kêrkê dene patkawî de vekujin. Taban qapîtek dibêjin ber bû zincîr pê ve bû. Kêrik kevîte ser zincîrê xirxira wê ye. Ya ji we ve ya ji we ve kêrik gehişte hestî û mir. Û du sê kêrka jî di piştê re dikin. Taban Rebbê te Riha Sakû nabe, Sakû birîndar bê bi giranî, stayê wî tê te birîn, kêrkê pişta wî ketî, namirît. Taban zanin ku eve belê kî bîtin, Kurdî tavin, cemaetê wan e. Elmuhîm yanî nakokiyê wan gelekî mezin. Yanî Mela Mistefay teror xwe li Rûsî jî kirî beraber xelkê xwe, beraber ewa Barzanî li gel wî çûyîn. Yani eva yewel sakû kinî. Taban Mîr Hac û ew, elhasil Şêx Silêman û ew muhîm wez'ekê gelekî xirab bû dafa de. Gelekî xirab bû. Şêx Silêman wextê zivrî nav Kurdistanê, wextê zivrî nava Rûsî hemî, Şêx Silêman çû rûşte xwarê çû dev Şêx Ehmedî û heqîqeta Mela Mistefayî bû got. Got heke me jin îna bin, wî jî jina înayî. Heke me xeletî kibin, wî berî me xeletê dikinîn. Ewî ev tişta ji me dixwast, em heyî bibîne ebdê tu yê, xilamê tu yê li wêrê. Her êk ji me li gundekî bû, her êk ji me li bajarekî bû. Ser hindê re wî divê em çin şokên û wî pare bînin tê bikenin devê wî de. Me we nekiriye. Rast e me jinetî na, rast e ki çi mala nebîne em me herkeyin. Lê bes Mela Mistefa jî ewe kirî. Ew bêhtir defte xwe xwe şerîf ket, wisa nîne. Mela Mistefa jî eyalê wêrê hey. Muhîm Şêx Silêman êk ji xwe bû ket du eyal hebû. Sala 2000 ê zivrîne Kurdistanê wê li Dihukê çin korak û kuçek. Muhîm eve min bo jî ev sehbete kir. Ev muşkîlat navbeyna Mela Mistefa û Şêx Silêmanî de. Ke Şêx Silêman bîte kurê Şêx Ebdisselamî, Şêx Ebdisselam birayê Mela Mistefa ye. Ev heqde û ev kîne ma di dilê Mela Mistefayê de beramber Şêx Silêmanî wextê zivir neweş Rûsî. Bes ne şiya çi lê bike ji ber ku pismamê wî ye. Ji quweta wî meztir e tiştekî lê biket. Û Şêx Ehmed qebîl naket. Vêca ev ev heq dema di dilê wî de û ev heq de ji dilê Mela Mistefayê derneket heta mirî û kurê wî Mesûdî Berdewam li ser vê heqdê çawa dê tûla xwe ji Şêx Silêmanî kurê Şêx Silêmanî vekin. Hemî jiyana Mesûd Barzanî ev e ya tûlvekirine ji mirovê xwe, ji xelkê xwe, ji miletê xwe. Gelekê zîreke bo xelkê xwe, miletê xwe û gelekê bêcesaret e beramber dijminê gelê Kurd. Kobrekê bê bêcesaret e. Li vê re sala 1975 a ji betal çê dibîtin Mela Mistefa ew çine Îranê, Şêx Silêman naçite Îranê wekî ew gelek Barzaniyên dî ke naçin û bawerî pê nîne eslen. Bawerî pê nîne bi Mela Mistefayê. Zan Mela Mistefa însanekê direwî bû, direw dikirin. Kurdayetiya çê, ticaret û bazirganî bû bû wî. Muhîm li gel Mela Mistefay naçîte Îranê û biryarê didete li Iraqê bimînît û ew bi hikûmeta Iraqê wan nefî dikene cinûbî. Nefî dikene cinûbî heta ku ew Barzaniyê dîtên ew ê dike bêne Barzaniyê Quştepe ba Quştepe neqlî cinûbî dikin û nefî dikene cinûbî Şêx Silêmanî li gel kurê wî heviya. Bes êk kurê Şêx Silêmanî gel Mela Mistefa çît. Ew jî ji heşt kurê Şêx Silêmanî êk kur çît. Ew jî dibêne Ebdilmehîmen Barzanî. Ev Ebdilmehîmanê nûke dihêne ser heqîqeta wî. Ebdilmehîmen gel Mesûdî û gel Mela Mistefa çîte Îranê. Teb'en heşt kurê teyn Ebdilmehîmen êkî ji wan bû ke tebîetê wî dirustkirina wî însanekî neyê baş bûye. Wextê li dev bavê xwe jî heş diziyê dikir, heş pîçatiya dikir, heş. Diyazî zengîn bît, hîl û hewalet kirin û çite Îranê li gel Mesûdî û gel Mela Mistefayî çite Îranê. Birayek wî, bavê wî, mirovek wî dî hemî naçin. Li wê rê jî li Îranê, li Îranê Ebdilmuheymen fetreket bîte berpirsê Mesceba Sîlehî salet heştêya de ha ez ê bi te vê vê nuqte bêjim salet heştêya de. Kesekî peywendî min kir gotî baweyra te bêr gotî ez li gel Ebdilmuheymenî bûme Mescebê gotî eger çar tivek dabane pêşmergeyî Wextê bi mekteb siyasî dan filan hêz hat çar 40 tivenga bidenê an 20 tivenga bidenê gotî eger 20 tiveng got biryar da bî bîsta bidene vê hêzê gotî ew da deha detê da deha jî dizît bedfiroşît. Yanî dizîkerê te wekî wî Ebdilmuheymenî nebûn. Sîleh ji me cebê dizît firot. Eger gotba deh sindoqê fîşeka bidene filan hêzê ew da pênca de tê pênca de bed firoşît. Yanî kabirayekî diz bû dizekî elenî Ebdilmuheymen. Ev Ebdilmuheymenê nûke em dê hên ka wî çi girêdan heye bi Hevlêrê ve. Boçî ew sebebe vê vê karesata li Hevlêrê çêbî. Hevalê hêja, hevalê birêz. Teb'an Ebdilmuheymen li Îranê mehbûbê Mesûdî wa bû û Mesûd siyaseteke heye. Bavê wî jî hebû Mela Mistefa jî. Neyarên xwe ew ê di nav binemala Barzan de daymen de êkîş nav wê malê girîtin da qedrî de tê û mecalî de tê û înte pêş ji kerbê tiyê dîda. Ji kerbetiyê dîtim. Bo nimûne wextê Ebdilmehêmen çûye Îranê, mecal daye diziyê biket, her tiştê wî viya biket, bes da wî babê wî birayê wî dîr ket. Û da babê wî birayê wî bizanin ku Ebdilmehêmen wez'ê wî yê baş e, yê zengîn bî, çi mişkîle nînin û û ji wa baştir dijît. Yanî ev e siyaseta Mesûd Barzanî ye. Dayî men eger mala pismamekî wan an mirovekî wî ey muşkîle li gel heban da çît êkî şol erdekî înît hindek para detê an mecalê diziyê detê an şûla gel ket da dijî yê dî birasît. Teb'en Ebdulmehîmen wek me gotî gel babê xwe wa neçû. Babê wî ke Şêx Silêman e neh kurê teyn. Neh kurê teyn yê Wehîd Ebdulmehîmen çû gel Mesûdî wan. Seyda jî çû Îranê bes Seyda neçû li gel Mesûdî wan li gel partiya nebû yê dîr bû ji wan Seyda zêdetir nêzîkî Şêx Mihemed Xalidî bû. Ewî ma xwe çi nedikir û yê rêniştî bû. Bes ev kurê tu yê dî hemî çûbûn Ebdulmustafa jî hingî li xaric bû Ebdulmumin xaric bû. Ez ê nika bi te bi hawa navê kurê Şêx Silêmanî bêjim ka çawanê ne Çi lê hatîne, çawa dijîn, helwêsta wê çawa ye. Êk Seyda, Seyda teb'an yê li Barzan tiştek destê nîne, heta heqê hindê nîne bi xwe şûlekî biket. Yanî wekî her feqîrek û hejarekê devera Barzan dijît. Seyda kurê Şêx Silêmanî neviyê Şêx Ebdilselamê Barzanî. Du Ebdilmehîmen diz û cerde talançî dinukeyne ser jiyana wî hemî ka çi dikevin çi danketin li Kurdistanê. Ebdilmumin çi destî danîne ya rêniştiye wek hawlatêke adî dijît. Misbah Yê enfal kiriye gel ew Barzaniyê Sedamî enfal kirî Mizbah li gel wan yê şehîd bî. Sebah melefê wî gelekê mezin e, gelekê dirêj e, dihêne ser ev kedê avîn. Imran kesekê tebîiya yê adî ye, bi xwe wek her xelkekî dî jî di Kurdistanê maya xwe çi naket, çi destî jî dayîne û çi nevê jî. Amir Ew jî tekê Sebahî û Ebdilmuheymen ye, diz û talançî. Ebdilbarî yê enfal kiriye, ew jî digel wan Barzaniya enfal bûbû, ew ê Quştepe û ew ê li Hevlêrê. Ebdilmusawer mamostayê Zakoyê bû li Silêmaniyê, nûkeyê li Barzan jî memnûe êk serdanayî biket, kes gel nabît. Yê bê tirmbêl e eslen. Yekê wekî Ebdulmusawerî ke mamostayê zankoyê ye, kesekî rewşenbîr e, li Barzan jî bi xwe felahiyet ket. Yê bê tirmbêl e, bi taksiya tê to çît, bi pîkeba tê to çît, yê di xelkê. Yanî keseke zor wez'ê wî yê madiyê xirab bes tenazilê naket. Taban ev kuret Şêx Silêmanî ev nehêt me gotîn sê ji wan yê dibîne Mesîn Helgirêt Mesûd Barzanî, Ebdulmuheymen e, Sebah e, Amir e. Ev sê kes e. Ev ê dî tenazil ji mebde'ê xwe, exlaqê xwe, rewiştê xwe yê babê xwe nekir. Tenazil jê nekir û serê xwe şor nekir bû parêt Mesûd Barzanî. Taban ne parêt Mesûdî ne parêt miletî ne ew ê dizîn. Yanî ser xwe qebîl nekir parê diziyê ji Mesûd Barzanî wegin evan kurêt wî yê dî. Bes Ebdulmuheymen û Sebah û Amir diz û jerde ne. Taban Ebdulmuheymenî sê kurê teyn êk Etûf, du Rasix, sê Samî. Kilawçî, fêlbaz, talançî dereceyek. Sebahê jî du sê kurê te yên mixabin min bes da vê yekê def min şivan. Teb'en şivan, şivan tekê nîhad ye bo teşqela û bo hîla. Şivanî hinde erd wergirt bû li dûhikê de kete şiqe. Ew şiqe îhtîmalê her şiqek firot bû sê çar keseka. Her şiqek firot bû sê çar keseka û pare ji hemiya wergirt bûn û ber nedana ser berî. Û heta roka ew xelkê dî parê xwe digerît. Ewî jî eynen nîhadî zarbek li xelkê Dihukê û Behdînan da ya şiqa. Şivanê kurê Sebahî, Sebahê kurê Şêx Silêmanî, Şêx Silêmanê kurê Şêx Ebdilselamê Barzanî birayê Mela Mistefayî. Bere Xwedê ji kîrê çûne kîrê. Vêca Mesûd Barzanî mecal da van sê kurê Şêx Silêmanî diziya bikin, hîziya bikin, talanê bikin. Wek min gelek cara gotî, Mesûdî birazayê xwe, pismamê xwe ew ê wan neviyayn, ew ê nakokî li gel heyn. Daîma di hindeka jê girît û dê mecalî de dê diziya bikin, tiştê xirab bikin, da di çavê miletî de bêne şikandin, da li çavê te wan jî de bêne şikandin, da lezma li ser we kin, da serşor bûn, serşor bin beramber Mesûdî, beramber kurêt Mesûdî, beramber neviyêt Mesûdî. Eynûke Sebah û Ebdulmuheymen serşor in beramber Aryanê kurê Mesrûrî. Çunku zanî çend diziyê dikirîn, çend teşqelê dikirîn. Ew pareyê lêk da hemiyê diziyê ye. Ewa emden mecal dayê. Emden mecal dayê da diziya bikin. Da diziya bikin, da serşor bin li def wan. Û da navê babê xwe jî bişkênin. Û da navê Şêxê Barzan li def miletê Barzan bişkênin. Ewa dît kurêt Sabirî û kurêt Luqmanî çend qehbexane û qumarxanê di Kurdistanê di lepê we de. Ebdulmuheymen jî kire dizê derece êk li Hevlêrê. Ev Ebdulmuheymen wextekî mihafiz bû li Hevlêrê. Digotê Ebdulrukn. Hindî qit'eka ruknê sedanê xwe kurêt xwe tabût kirin. Diziyê wî kirîn ew fetra û mihafiz wî kir kesê nekirîne. Hevlêrê pîç kir. Hevlêrê welê kir bi kêr kêr tiştekî nehêt. Ew ê Ebdulmuheymenî. Misataha, erd, dizî, yanî seqet kir Hevlêrê, seqet kir Ebdulmuheymenî. Samiyê kurê wî, Samiyê kurê Ebdulmuheymenî li Qoştepe min berî salekê di bernamekê xwe de got, hindek erd bi xwe rakir, hema bi xwe rakir û kire elwa û nizam kire çi û dukan lê ava kir lê ew lê kirin. Bey mafqet, bey ku îcazekê pê wergirt, erdê hikûmetê bi xwe rakir. Ew erd kire elwa û kire tişt û min bername ser çê kir nîv saetê min li ser axiftî berî salekê. Tebet ew erd rêwrewa avê bû, av di wê re çû. Ewî ax kirê û tijî kir û bila av tişta ecayekê dî. Û ew bîna di wê re ava kir. Ew elwa Samiyê kurê Ebdilmuheymenî ava kirî. Bû sebeb ku berî çend rojeka çend çipkên baranê hatin. Çend saeteka baran barî bi av divêt biçît, naçît çiku wî dikanê li ava kir. Ew av zivirî kete da komelgeha Quştepe. 500 mal ketine bin avê. 500 mal li Quştepe ketine bin avê û û zerer jê dît. Trombêlê xelkê hebî bin av ketin. Malê to bin av ketin. Evê li Quştepe, Mesûd Barzanî, Mesrûr Barzanî, ku dê were Mesrûr, xudanê çaksaziyê, hey gendelê ji xwe re gendeltir. Dê were Helebce Samiyê kurê Ebdulmuheymenî, ew dikanê te li Quştepe ava kirîn, ew elwa te li wêrê ava kirî û bûye rêgir li avê û ew av çûye di nav Quştepe de û 500 bala zerarê jê dîtî. Vê zivistanê. Dihere pa dihere patka wî bigire. Ev feyazanên Hevlêrê çêdibin, ev xaniyê tecawizê di ava kîn hemî yê di Ebdulmuheymenî ne û yê Sebahî ne û yê di Amirî ne. Hemî. Şarê Zeytûn, Şarê Zeytûn teb'en yê Ebdulmuheymen ye, yê Sebahî ye yê Amirî ye. Şarê Zeytûn, Beheştî Zeytûn, Ew bû sebebê herê mezin daretû ma daretû wa menteqa hemiya biye feyazan û xelk xendiqî, malet xelkê pîj bûn, zeref xelkê ket. Hemî jî sebeb Ebdilmuheymen û birayet xwe û birazayet xwe bûn. Mesûd Barzanî, Mesrûr Barzanî yê sebebê va feyazanê Tevlêrê vê ev ava hatî û çendan malên xelkê de û xelk kuştî û xelk xendiqandî û mala xelkê pîç kirî, tirbêlên xelkê pîç kirîn, hemî sebeb Ebdilmuheymen û Sebah û Amir in. Padê here stayê wa bigire. Padê here bibe tehqîqê. Padê here behsê wa bike. Bes tu newêrî. Çiku mirovê te ne. Çiku dê tewazina eşîretê dê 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 xelel kevî tê. Ebdilmuheymen, Ebdilpêlav, tu Sebah û Amir hîn sebebêt van Zerara xelkê ketî li Hevlêrê hîn sebeb in. Kesê dî sebeb nîne. Kesê dî sebeb nîne. Heval Quştepe dikarê di avê kîrî hewa rêka li avê girtî. Hewa Şarê Zeytûn avê kîrî ava kîrî hewa rêka li avê girtî. Ev ava çûye di malê di xelkê ve malê di xelkê pîç kirî xelkê Hevlêrê hemiyê hewa gazî dikim. Xelkê Hevlêrê Ebdulmuheymen. Şêx Silêman Şêx Ebdulselam Barzanî gel birayê xwe Sebah û Amir sebebê van zerara hemiyê ne ew ê paha ketîn. Padê were Mesrûr Barzanî gel bav e. Padê were mihafizê Hevlêrê gel bav e. Ebdulmuheymen şermekê ji xwe bike Ebdulmuheymen tu Sebah. Ha çi bi serê xelkê Hevlêrê îna? Ebdulmuheymen tu muhafiz bûyî te hemî qit'e bi xwe re dikirin, qit'ê rukê te bi xwe re dikirin, zêdegavî te dikirin, te hemî tişt dikirin, ma tu têrê nebûyî. Xwedê were, Xwedê were. Zerara vê xelkî bide. Vêca şinî, şinî Mesûd Barzanî yan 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 Mesrûr bihên teberru'a ji xelkê wegirin û em çin muhafizê Hevlêrê evê qereqoz wela me du milyarê di Bexda ne bên. Kuro hey hey çi dezan? Hera patka Ebdulmuheymenî bigire 500 milyon dolara jê wegire. Ew e sebeb. Ewî Hevlêr pîç kir. Ewî Hevlêr pîç kir. Ma kê pîç kir? Berê Xwedê nakokiyet navbera Mesûd Mela Mistefayî û Şêx Silêmanî gihandine kîrê. Çûn Ebdilmeheymen girt. Piştî întîfazê hatîne ve çûn Sebah girt. Pare danê ew û Amir tenazil kir. Çi lê kirin mejalê diziyê dayê. Mejalê diziyê da Ebdilmeheymenî Hevlêr pîç kir. Here. Dere bere xwe biderî çi bi serê Hevlêrê îna, çi bi serê vî xelkî îna. Em ê Quştepe hemî sebeb Samî ne. Samîyê kurê Ebdilmehîmenî ew elwa awakî ti rêka avê da. Min berî heft heyva heşt heyva min bernameyê ser ew elwa vekîn û min ê gotî. Teb'en Sebah Sebah Pir rahattirîn mirov ser ser dinya hebît ew Sebah e. Sebah wextekî Mesûdî kiribû mesûlê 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 devera Barzan yan axayê Barzan. Nûke şeqeka lê dayî kurê xwe bavûyê dane cihê wî. Ev Sebah e evî Sebahî tehdayeka mezin ya xelkê Barzan kirî. Tehdayeka geleka mezin. Teb'en Mes'ûdî rêk daye ku tehdaya li xelkê biket. Ha, da navê navê bavê xwe û bapîrê xwe pê bişkêrît. Manê Mes'ûdî jî şên çît erdî bikin til Barzan. An bi xurtî ji xelkê wegît. Kurên Mes'ûdî jî şên we bikin. Bes we nakin. Rêkê dene kê? Rêkê dene Sebahî. Sebah here bi xwe xelkî erdî ji xelkê Barzan wegire û tehdaya lê bike. Teb'en Sebahî erdê wî li Barzan hey kesê nîne. Îcar ew erd ji xelkê werdî bi xweşî ya bi nexweşî yan jê kirî bê bi se'reke arzan. Heta tu digehiya Dêrenûkê. Ji Barzan heta tu digehiya Dêrenûkê sê beşê wê erdî yê Sebahî ye. Me'melên Elbanayê teyn, yê Mirîşkayê teyn, Meqle'ê teyn. Yanî te çi divêt wî ye hey li wêrê. Sebahî ya sebahî hey li Kurdistanê û devera Barzan û Şêladizê yanî xeslin, dewacin, meqle'in yanî hemî tişt hey proje hey. Hemî proje hey sebahî. Te'da sebahî li xelkê Barzan kirî û li xelkê Şêladizê nêrwe û rêkan rêkan ya hemiya hemiya rêkanî tişa hatin ser vê nuqteyê. Sebahî te'dayeka mezin li xelkê Şêladizê kirî. Erdê waya rakirî, tiştet waya dirakirî. Ya ji xira xirab te were Mesrûr Barzanî serokê hikûmetê. Were. Heke tu nezanî ez ê vê bêjime te. Tu dizanî ji Dêrelûkê heta digihîte Barzan êk beşer neşêt bi xwe qelabeka xîzî yan remlê ji dihûkê bît an ji erdekê nî bît. Îllah divê ji meqle'êt Sebahî bikirin. Yanî anûke êkê li Şêladizê an êkê Barzan mihtacî qelabeka remlê bîtin. Ege ew bi xwe ji Silêmaniyê bikirît bîn te Barzan bo wî erzantir e ku li dev Sebahî bikirît. Ji Silêmaniyê an Zaxo bikirît bînî te Barzan ew qelaba xîzî bo wî de erzantir kevît wek te Sebahî bikirît. Bes Sebah qebîl nake hemî seytara teblîx kirîne êk qelaba reml û xîzî li erdekê dî nehet An yê sebahê bin an nabî daxil bin. Sebah jî keyfa xwe bi si'rê xwe difiroşît. Qelabe qelabe qelabêt xelkê bihêne wêrê şûn ken çênabêt îlla qelabêt qelaba lûriyet sebahê bin. Taban sebah sebah nahêlîtin ew xelkê Şêladzê Dêrelûkê Yan Barzan, xêzî û remlê xwe ji erdekê dibîn. Îlla şwî bikirin. Qebîl naket. Qebîl naket ebed. Qebîl naket. Tehdayeka mezin xelkê diket. Taban şivanê kurê Sebahî min got hewa ewî çawa şiqet kirîn û çi erd werdigirt û şiqet firotine sê çareka. Ewî goştê micemed wextekî tîna ji Tirkî tîna ji kî ve tîna. Rojê Dehan trêle daxil kir Îbrahîm Xelîl êk filis gumruk jî nedida. Êk filis. Eva hemî Sebah diket. Sebah û Ebdulmuheymen û Amir Efendî. Ev sê kes e tir rahattirîn kesê wê mintiqê ne. Hemî jî Mesûd Barzanî bi zanebûn mecalê detê da sim'eta mala şêxa xirab kir. Da tûlêt mala Mistefayê Şêx Silêmanê bavê wa veket. Da miletê Barzan bêjin hay ha eva ne kurê Şêx Silêmanî. Bera xwe bidêm Ebdulmeheymenê diz û Sebahê diz. Hemî hedefa wa eve ye ha. Hemî hedefa Mesûdî eve ye sum'eta wa bişkênît. Sum'eta bavê wa bişkênîtin. Çunku digote Mela Mistefayî ne. Min gote hewa. Mesûd înat û tûlvekirin. Ne mirovekê siyasî ye ve. Ne mirovekê siyasî ye. Siyasetê min got înat û tûlvekirin nabî tebîtin. Îca meşrû'ê Sebahî ne serê diyar nebin. Bes nabeyna Mesîf Salaheddîn û Hevlêr 250 dûne miediya bi xwe re kirî. 250 dûne miediya siyaj kirî. Sê çar vilê di nav dava kirîn. Yê dikirîne hedîqe û nizanim çê mezree û heta dîbayîkê. Ka çaksazî? Mesrûr. Mesrûr, ka çaksazî? Ev e çaksaziya te. Xwe dihere gel gel Sabahî Ebdulmehîbenî bike. Dihere. Bêje ez ê bi tiştekî bêjim. Xaleko zor û giring, zor û giring. Were Mesrûr Barzanî, Mesûd Barzanî. Hîm şeref û xîret û namîsa xwe kene. Werin, werin herin tehqîqê bikin gel Sabahî. Baş gura xwe bidin evî babetî. Werin tehqîqê bikin gel Sebahî. Hindî karmendekê Sebahî heye. Li me'melêt wî, li dewacinêt wî, li xeslêt wî, li mexle'êt wî yê xîzî û remlê, li me'melê Elbana. Hindî karmendekê wî heye yê Sebahî miaşê xwe ji hikûmetê werdigirît. Hemî pêşmerge ne. Zabitê di nav de, nayêb zabitê di nav de, eqîdê di nav de, neqîbê di nav de, emîdê di nav de, hemiyê dinivîsîn ser ser mînakê Wezareta Pêşmergeyî, miaşê xwe ji Wezareta Pêşmergeyî werdigirin û bi sebahî şûn dikin. Li meqle'êt wî, mezre'êt wî, li dewajinêt wî. Were tu Xwedê êkê hey li dewajina şûn dike tu dibe emîdî hey. Emîd e, emîd, emîd e. Dinyayek a Necma li ser sebahiyê înay rutba dayê meaşê bo birî û li dawa cinet wî şûn diket. Ka dê were Mesrûr Barzanî dê were were xudanê çaksaziyê dê were werin Partî Demokratê Kurdistan werin werin Kwîlêt Partiya werin werin bere xwe bidene werin Muhafize Dihûkê yê Hevlêrê werin hewara hewara şinî min dît hewara şinî min dît Sebah Barzanî, Sebah Şêx Silêman Şêx Ebdilselam Barzanî, çend karmendê projeyê wî yê şexsî ew meaşî naretê. Hemîş wezara pêşmergeyê meaş bo diçin. Xiret kîne pêşmerge û rutbê daynê û bo wî şû dikin. Û dibêjin meaş nînin. Dibêjin budce em deyndarîn. Mesrûr, Mesrûrê gemje te digot em 34 milyara deyndarîn. Taban dê deyndar bîn. Amil û amil û kirêkarê û muwazifê sebahê jî meaşê xwe ji hikûmetê werdigirin. Tiştekê dijî were Mesrûr. Mesûd. Tu yê va tişta dibînî. Gaz oil. Ya proje sebahê hemiyê ser hesêba budca pêşmerge ye. Penzîna tombêlêt wan. Ê proje tu ya proje şexsî. Were şefala ser meqle'ê şû diket. Şefala ser meqle'ê şû diket. Gaz wîlawê iş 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 mîzaniya wezareta pêşmerge ye. Amerîka tu li kî vey? Tu va para te eva, eva diza. Wellahî Amerîka xwelî bi serê me wer kir. Amerîka derkeve ji Iraqê, derkeve te xwelî bi me wer kir. Derkeve te eva îna ser serê me. Amerîka tu hin para te eva va micrim û va taxota, va diktatora. Dê derkevin bes e, bes e derkevin. Were sabah. Qelabê te, qelabê te, yê bo te şû dikin gaza wan ser hesêba wezareta pêşmergeyê bît. Mesrûr, here tehqîqê vî mewzûî de bike, here. Hewa sê diz berdayne devera Barzan, sê diz. Taban eva hemî Siyasete diket ha Mesûd Barzanî va miroveş dikêrî û ev melûmet bo min hatîn ser sebahî ez şikêt bem ew ê dayne min her nêzîkî Mesûdî Mesrûrî bes da ez bihêm bax bim çunka ez ê av im kî bide te min tiştekî wisa van cerîme sebah diket û van muşkîlê sebah diket ez ê av im bes da Bo xelkê Barzan diyar kirin ku Şêx Silêmanî hindek kurê teyn tira hat. Ku em ji wa baştirîn. Kurê Mela Mistefa ji kurê Şêx Silêmanî baştirin. Bes hedefa ave ye ha. Tiştekê din nîne. Bela xwe dê mecal dayê diziyê bikin. Dê diziyê xwe jê eşkera kin. Hayat kene. Yani eva Sabah û Abdulmahîmenî kirî taban Amer hîç Amer li gel Mansurî wî şût kir. Amir sera muşkileke Amirî birê Abdulmahîmenî gel Mansurî Mansurî da berşeqa. û eva ew kesê tuwayet nêzik hemî zan. Amir Tu daya ber şeqa, tu daya ber şeqa, Mensûr Temet kurê te ye, tu daya ber şeqa. Elesas te nihêniya Mensûr ya eşkera kirî, ew peywendiya wî gel kiça Îranî te ya eşkera kirî, te da ber şeqa Amir. Amir hindî te pare hebin. Ma bû çi ya? Êkê wekî Mensûrî tu daya ber şeqa. Heşîşçekê wekî Mensûrî tu daya ber şeqa. Ey ti rahat, ey ti rahat. Ev Amir Efendî, Amir taban nika dibe şû diket, evî jî zerbe xwe yê dana yê para. Ev elesa Şêxê Barzan in, ev ev berdewamiyê bi rêka Şêx Ehmedê Barzan den û ev yani wallahi em tê nagmên ev çi ne, ev çi xulqiyet in. Ara bera xwe de taban taban tu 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 êkî hey wek meselen Kurê Şêx Silêmanî yekê wekî Ebdulmisawerî. Ebdulmisawer kabirakê akademiya mamostayê zankoyê bû li Silêmaniyê. Nûke teqaid bî. Tebanî hatiye Barzan. Nabît êk kes têkeliya wî biket. Nabît ha. Emrê Mesûdî. Mesûdî yek gotî ye merheba Ebdulmisawerî biket. Divet merheba min neket. Neh deh birane êk newêrî gel bavît. Pismamê te êk newêrî gel bavît. Ebdil Musawer nûkeyê li Barzan ji deva du sal e, êk beşe newê merheba wî biket. Evê dijî her wasa. Meselen Umran. Umran kesekê baş e. Ebdilmusawir kesekê baş e. Evê dît baş e bes çi destî danîne û tenazul nekiriye bo Mesûdî wekî însanet adî ye diçît. Wekî însanet adî. Xwe divêt wisa jî bît. Çi nabît êk kurê şêxekê Barzan bît milyarder bît. Xwe nabine milyarder. Divêt ez wekî xelkê bin. Bes Mesûdî ne. Mesûdî hindî neyar e tê di nav aîlê de. Her malekê êk duwekê jê girtîn. Hiştî Sîrwanê Hêlîlûvê û hiştî Barzanê Zavayê Zavayê Nîhad Efendî û hiştî yê dî û yê dî û yê dî hemiyê dikîne dikîne wacîhe bû bû diziyê û hîziyê û gewadiyê û melha û qumarxana û vaşûla. Hemê tolekî ne da sum'eta wa bişkê, da çav şor bin beramber Mes'ûdî kurêt Mes'ûdî. Da çavê te wa şor bin. Yanî Ebdil teb'an ev sabahe carekê evî sabahê çi kir bera Xwedê. Edhemî bi xwe erdek kirîbû li Barzan diya ava ket. Erdekê veter bû diya ava ketin. Mes'ûdî çi lê kir? Mes'ûdî got dê sabah here dewr û berê wî xirêb kire. Do Edhem neşî pişte wî erdî bi xwe xanî ava ket. Pa bi Xwedê sabah çû ew erdê dewr û berê Edhemî bi xurtî ji xelkê kirî û nehêla Edhem çite ser wê qit'ê an rêkê bi xwe bete wê qit'ê wê qit'ê ava ket. Nehêla. Bi emrê Mesûdî an sabahî we kir wel Edhemî kir. Anuke ji ew erdê Edhemî li wê rê saqat bû. Ma de çi neket? Sabahî ew dewrûberê wî hemî kirî û ew kir. Vêca Mesûd Barzanî seyet wekî Sabahî Ebdulmehîmeyî kişt kete yê dijî ha. Êkî wekî Barzanê Barzanê Zavayê Nîhadî çend ev melhayê li Hevlêrê hemî di bin destê wî. Hemî dibîne. Bere Xwedê bere Xwedê çi yarî bi hemiya diket Mesûd û kurê xwe. Yarî bi hemiya diket. Yên ne şayînê heta nûke nêçîr û birayetî bûn, ne şayînê ku wisa ew kin, nûke şiyana wa jî. Teqrîben yê hema ku dibêjin yê sîlehsiz kirîn. Tiştek nehêla di lepê xwe jî da. Bes ew kurê xwe. Kurê xwe neviyet xwe, arîn û marîn. Avena. Taban deqekê cemaat kom çijbîn.